Xebatê jin ji bo me pir girîng e. Taybet di rewşekî ku wanî de derbas bû, rewşekî ku şerek çêbû. Taybet herî zêde em kanin bêjin meselen li ser rêxistina jin, ser jin ku wekî rêxistina jin nema, Kongra Star nema. Tevahî jin di saziyan de zayîf bûn ew bûn û him jî yanî heta niha misogerkirina hêza me YPJ. Yanî ji bo vê yekê va komxebata hat ew kirin. Girîng a vê yanî niha îro ji vê derkê jinê ku heyî jinên saziyan in, jinên civakî ne, yanî tevahî jinên meselen civakê ne, ê saziyan in, jinên kurd, ê ereb hene. Di her pêkhate jî li vê derkê hazir in. Hazirbûna wan ji bo misogerkirina mafê jin, ji bo tekoşîna dijî şideta li ser jin ji alî zêhniyeta mêr, ji alî dewletê û ji bo ku kanibin meselen cihê xwe carekî din ê hûjenkirina saziyê xwe kanin bi rê ve bibin. Ji ber îro vê kombûnê me li vir e ku em hatî li vê rikê kom bûyî ji ber ku dewleta Sûrî hevalê me jin qebûl nake em bê di saziya de qebûl nake em jî li vê rikê dibêjin em dibê em heta nuqtê xwînê xwe dawî em karê xwe bikin û xwe bi rê ve bibin wexta ku me di şerê DAIŞ'a de keçikê Gulîmbûr keziyê xwe li serî xwe digerandin DAIŞ'ê ku ku bela serê alemekî bû me DAIŞ di Kobanê de xelas kir û îro jî em karê xwe berdewam bikin hetanî nuqta xwînê heta ku em li dewleta Sûriyê têne qebûlkirin.